Dembaş bînerên hêja ez li hewşkê me agir ber bûye malekê di encamê vê rûdanê de ku zaroyekî pênc salî jiyana xwe ji dest daye û her dîsan dayika wî jî ser û çavê wê sotîne birîndar bûye. Ev rûdane berî demjimêrekê li hewşkê durist bûye ku agir ber bûye malekê. Mal wekî tête dîtin ku bi temamî hatiye sotin. Her tiştekê di nava malê de hatiye sotin. Li gorî ew zanyariyên berdest niha zarokekî pênc salî di vê malê de ji egerê vê rûdana agirî jiyana xwe ji dest da û her dîsan birîndar jî ku dayika wî ye birîndar bûye ser û çiftê sotîne. Her li dest tîmên berevaniya bajêrî geştine cihê bûyerê û agir hatiye kontrolkirin. Hêşta nehatiye zanîn egerên serekî yên dirustbûna vê rûdanê çi bûyne lê zirveya ew pêşbîniyên heye ku eger şortekî kare bîye eva tête dîtin ku xelkekê zor li vêrê amade bûye bi hindê ku piştevan bin bo kontrolkirina agirî û herdîsan tîmên berevaniya bajêrî û polîsên berevaniya bajêrî gehiştine cihê bûyerê weke tête dîtin ku ev e jûra pêşwaziya îstîqbale. Hemî hatiye sotin, seqfê wê hatiye sotin, her tiştekê di nav de hatiye sotin. Di vê rûdanê de zaroyekî pênc salî bûye qurbanî ku jiyana xwe ji dest daye. Her dîsan kesekî din jî ku dayika wî ye birîndar bûye. Belê şadhal vêrîn em bizanîn ka ew çi dibêjin. Mam ev demê te baş bîtin. Eger biçe behsê rûdanê bikê rûdan çawa çêbû wextê tu ser her bû. Xwedê teqrîben neh û nîvê spêdê bû. Ez ji mal bûm qiyamet bû qerebalix bû. Em jî hatên saetkenî agirê bi xanî ve. Me jî mihawile kir agirî tamilên Xanî hemî negirît. Here mihawile kir dayikoyê gotî yekê li jû ve me nazan kê ji xurfê ve. Heta dimayê me agir tam radî li vêrê temam bûye pênc şeş sal bû. Zarok. Ser ser vê keratê Ser vê qenepê bû. Sibilê jî li hindav bû ihtimala sibilê jî feqî hatî vê ketî. Agireke qewî bû me neşo tamirî. Heta me tamirandî. Zarok Demê ku hîn hatî an demê ku pê hesî ew zarokê heb xwe li vêrê bû yan jî ji agirî reviye jûrê dî hatiye vêrê. Xwedê her gotî yekê li jû ve yekê li jû ve jin ku xudanê xanî. Em jî heta me tam randî li vêrê temam bû. Agireke qewî bû zehmet bû satila tu bitamirînî. Birîndar hebûn dayika wî behs dikir ku birîndar. Xwedê birîndarê te biriya tawarê jin ku wî serûçavetiya sotî hindek jî Bêkurtiya bû çêbûyê di biriya tawarê. Çend kes mal da bûn wextê ev xwedana çêbûyî? Xwedê ma ez bêjim te em zî pê nehesên. Mira. Tîmên berevanî bajêrî zî geştine vêrê ziyata Xwedê hatin, hatin. Heta hatî teqrîben me tam birandibû. Gelek spas bo te, gelek memnûn te gel demê te baş bîtin. Tu vêrê bû wextê rûdan çêbû? Em li vêrê bûn erê wala. Çawa bû rûdan biçe behsê Xwedê rûdan hema agirî hemiye xulfe hema tijî agir bû. Kes neşo çaybaş lêket. Satila êdî her cam şikandin. Ala siz hilê cagir lêkem tam nîn bes çi fayde lê nekirin. Gaza siblêtê hat gel gaza siblêtê agir gelek qewî bû. Kes neşo çaylace lêketin. Agir çi çêbû yani bêjin siblêtê dirust bûbû? Agirê siblêtê çêbû siblêt hemî ya hal bû ya ketiye ser qenepe û agirê ber bûye. Çê tewane tu tilvîrî bûy? Xwedê çên me nîn bes be ama nêzîkî me bûn ama em jî tanê Mal bûn hemî endamê malê çend kes bûn hemî li mal bûn? Bes babê wan mal nebû yê dît xilfêt piştê ve bûn bes ew zarokê li vêrê nivistî bû. Bele. Gelek spas te gel me bû gelek memnûn viya silametiyê bi birîndara dixwazîn belê bînerên hêja eva tê te dîtin ku ev rodane li heşkê dirist bûye ku ji encamê vê rodanê jî zarokekî pênc salî jiyana xwe ji dest da. Mam tu li vêrê bû wextê ev rodane çi bû? Ez dîtin tune erê. Spas bi te. Eger em temaşe bikin rengê jûrî tu hemî ku Ziyan vê keftiye. Ev e, ev jûre, ev e, hemî jûrê tu ne. Hemî. Hatiye sotin her çende ku tîmê berevaniya bajêrî geştine cûbî bûyerê herdîsan baş in. Ev rûdanê vêrê nebûn çawa çêbû? Xwedê rûdan ma tu yê dibîne. Heke ez hal ba rûdan hulê nehatata. Weyan ne? Zîna hatin? Ne wala. Fatih bîne. Ma sêmêlê bû herîq bê tevêrê ma tu zan çene. Xanî da bizanê ka çawa ye. Heta şöyle tê tevêrê ma tu zan de çene. Çi daxwazî hene bondê? Me daxwazî çi ye? Xwedê daxwazî filisekin. Daxwazî çi hebî dê çi lê Bînerên hêja ev e zanyarî bûn li dûr vê rûdanê ev rûdane ku li demjimêr 9:30 çêbûye li hewşkê ji encamê vê bûyerê jî ku zarokek nav da bûye qurbanî jiyana xwe ji dest daye zarokê 5 salî bûye û her dîsan dayika wî jî birîndar e hatiye rawenekirin bo nexweşxanê. Ev ê li wan dewrûbera jî hemû ew kes û karên wan û cîranê wan hatine vêrê hemû piştevan kiriye bi hindê ku agir zî bête kontrolkirin. Tîmên berevaban ya bajêr jî geştine cihê bûyerê. Ev e ew zanyarî bûn derbarê vê rûdana ewa li hewşkê dirust bûyî.